Şeva borî li nêzîkî gundê Dargirê bi ser navçeya Mabeta gundiyan termê kesekî kuştî di nav zeviyan de dîtin. Di vê derbarê de peyamnêrê me li Efrînê xuya kir ku ew kesê kuştî yê hatiye dîtin termê Ridwan Rehîm temenê wî dûra 50 sal e û ji gundê mezin e. Li ser laşê wî şûna lêdan û birînan hebûn û termê wî bi destên girêdayî di nav zeviyan de hate dîtin. Lê hîn nehatiye zanîn aliyê tawanbar kî ye û sedemên wê tawanê çi ye. Di bûyereke din de, li gundê Şiketka bi ser navçeya Şiyê, çekdarên El Cebhe El Şamiyê sê welatî ji malbatekê di nav wan de jinek heye, girtin û ew birin cihekî nediyar. Her li navçeya Şiyê li gundê Qermîtliq, çekdarên milîsên Sultan Murad bûye çar roj in gund dorpêç kirine û qedexeya çûn û hatinê di nav gund de bi ser xelkê de sepandine. Her wiha hate zanîn ku nêzîkî 30 kesan ji nav gund hatine girtin û ew tûşî êşkence û lêdanê bûn. Ji bilî xeber û sixêfên ji wan re hatine gotin. Milîsên navborî ev siza bi tohmeta danûstandinê digel Rêveberiya Xweser a berê bi ser xelkê gund de sepandine. Ji aliyeke din de, li bajarê Efrînê jina bi temen, Zêneb ji beşê jinan li hepsa Maratê Efrînê hate berdan. Hevjînê wê sê kur, du bûkan û du zarok hîn girtî mane. Zêneb bi xwe ji gundê Gazê ye. Ta niha çarenûsa girtiyên ji malbata wê nizane. Tê zanîn ku li heftê şeşan 2020an desthilatên dagirker bi tohmetên çêkirî her sê bira, Cangîn, 32 salî û hevjîna wî digel zarokekî şîrmij, Şiyar, sê salî, Mihemed, 28 salî û hevjîna wî Ceylan Hemelo digel zarokekî şîrmij ji mala wan a li taxa Eşrefiyê li Efrînê girtin û dema ku dê û bavê wan Osman Mecîd Neesan 65 salî û hevjîna wî Zêneb Ebdo 60 salî çûn baregeha leşkerî ya li taxê da ku li çarenûsa zarokên xwe bipirsin, ew jî hatin girtin û hemî bi aliyeke nediyar vebirin û piştî çend rojan milîsên El Cebhe El Şemiyê dest danîn ser xaniyê wan ê ku çar malbat tê de rûniştibûn û hemû tiştên nav mal dizîn. Her di warê girtinê de li Efrînê, ji du heyvan de, şurta eskerî li bajarê Efrînê welatî Delîl Ramadan Sîdo sih salî ji xelkê gundê Gewanda navça Reco bi tohmeta têkliyê bi Rêveberiya Xweser a berê re girtin. Tê zanîn ku birayê wî Mihemed 25 salî jî li gund ji bêtirî du sal û nîvan de hate girtin û ta niha bend kiriye. Ji aliyeke din de, li 12 vê mehê milîsên Nûreddîn Ez-Zenkî welatî Heyder El Emmo ji xelkê gundê Firîriyê navça Cindirêsê ji dîkana wî ya bazirganiya zêtê zeytûna li bajarokê Cindirêsê girtin û bi aliyeke nediyar ve birin û niha jî ji bo berdana wî 10,000 dolar dixwazin. Di hema rojê de li navçeya Bilbilê şurta eskerî û bi hevkariya milîsên Feyleq El Mecid welatî Kawa Elî Ezîz Memo 37 salî, Hesen Ehmed Sîdo Cergo 56 salî ji xelkê gundê Kêla bi bihaneya derketina zêrevaniyê di dema Rêveberiya Xweser a berê de girtin û birin hepsa Maratê û piştî ferzkirina fîdaya a pereyan li 15 Tebaxê hatin berdan. Her li Efrînê li 15 meha Tebaxê şurta eskerî û îstixbaratên Tirkiyê bi hevaltiya milîsên Feyleq El Şam welatî Ciwan Mistefa Şêxo 20 salî û xwîşka wî Rûken 22 salî û Heysem Şêxo Şêxo 40 salî girtin. Birin baregeha îstixbaratan li bajarê Cindirêsê û ta niha bend kirîne. Li 17 heştan 2021ê desthilatên dagirkeriyê welatî Ebduhennen Sebrî 21 salî, Elî Yûsif Elî 40 salî, Şêrhat Zeîm Hesen 27 salî, Murad Qaziqlî Dalo 20 salî ji xelkê gundê Hêkicê navçeya Cindirêsê bi tohmeta têkiliyê bi Rêveberiya Xweser a berê re girtin û piştî du rojan hatin berdan. Tê zanîn hin ji wan berê jî hatibûn girtin û berdan. Li gundê Qurtqulaqê navçeya Şera jî bûye deh roj in xelkên gund di bin gefan, girtin, êşkencekirin û lêdanê de dijîn. Ta ku li vê dawiyê jî milîseyên şurta eskerî digel milîseyên Firqet Es-Sultan Murad hatin û dûra 20 welatiyan di nav de jin û temenmezin jî hene. ji gund girtin. Her wiha muxtarê gund jî hate girtin. Lê bi sedema tirs û gefên li ser xelkê, agahî gelek kêm ji gund tên belavkirin. Her di vê derbarê de li gundê Bircê navçeya Şêrawa milîseyên hêzên taybet Quwat Xasa û Feyleq Eşşam a ku Ebdullah Helawê serkêşiyê dike ji roja hevdehê Tebaxê de rêkên derin baxçe û zeviyên çandiniyê li deşta gund ji aliyê çekdaran ve hatine girtin û rêbend hatine çêkirin da ku xelkê neçar bikin pereyan bidin da ku bikaribin çûn û hatina nav zeviyên xwe bikin. Ev bûye hefteyek herêmên Rêveberiya Xweser û bi taybetî gund û bajarokên nêzîkê sînorê Tirkiyê ji aliyê Tirkiyê ve rastî êrîşên ezmanî tên. Peyamnêra Bersiv TV li Kobaniyê Niştiman Hecî Mûrad ragihand, Roja Şemiyê balafireke bêfirokevan a Tirkî trombêleke sivîl li gundê Mezriya Sofiyan ê başûrê bajarê Kobaniyê armanc kir. Hecî Mûrad got, Tenê ziyanên madî çêbûn, bê ku ziyanên canî bigihên kesên di wê trombêlê de. Rewanga Sûrî ya Mafên Mirovan li ser malpera xwe belav kir, duh bi şev hêzên Tirkiyê çend gund li gundewarê Zergan û Serê Kaniyê topbaran kirin. Gundê Îbrahîmî, Kesra, Coxê, Gir Emîr, Um Ziyab, Til Hermel, Dade Ebdel û Rebîat li navçeya Zerganê û herwiha gundê Dirdara û Ebûş û çend cihên din li gundewarê Til Temrê hatine topbarankirin. Duh Yekşemê, Rêveberiya Giştî ya Asayîşa Rêveberiyê ragihand ku serkirdeyekî wê û du kesên sivîl di encama topbarana balafireke bêpîlot de li nêzîkî bajarê Qamişloyê birîndar bûne. Di daxuyaniyê de hat, ew serkirdeyê birîndar bûyî ji bajarê Kobaniyê ye û di şerê li dijî rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ'ê de beşdar bûye. Ew li Qamişloyê li pêş navenda birîndaran di trumbêla xwe de li gel du kesên sivîl di encama topbarana balafira Tirkî de birîndar bûye. Di vê derbarê de Asayîşê ji hêzên Hevpeymaniya Navdewletî û Rûsyayê daxwaz kir ku ew li gor lihevkirinê ji bo ewlehî û parastina welatiyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi erkê xwe yê garantor rabin. Li gor malpera North Press, roja Yekşemê jêdereke Wezareta Derve ya Amerîkayê ragihand ku Washington di derbarê êrîşa dawî de li Qamişlo û li herêmê peywendiyan bi Tirkiyê re dike. Piştî van êrîşên dawî, îro hêzên Rûsyaya garantor dewriyeke hevbeş bi hêzên Tirkî re li gundewarê rojavayê Kobaniyê pêk anî. Roja Şemiyê li bajarê Kopenhagenê paytexta Denîmark şahiya duyem ji bo xelatkirina xwendekarên serkeftî di qonaxa duwazdehan de hate sazkirin. Di vê şahiyê de yê ku Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê rêkxistibû, hejmarek ji xwendekaran hatin xelatkirin. Rêwresmên vê şahiyê bi peyveke bixêrhatinê û pêşwaziyê dest pê kir. Her wiha gelek rêxistin û komeleyên kurdî ku li Denîmark dimînin wek mêvan beşdar bûbûn û peyvên xwe pêşkêş kirin. Rêxistin, komele û kesayetiyên beşdarî vê şahiyê bûne ev bûn, Partiya Demokrata Kurdistanê ya Başûr, Yekîtiya Niştimanî Kurdistan a Başûr, Partiya Yekîtî ya Demokrat PYD, Partiya Azadiya Kurdistanê ya Bakurê Kurdistanê, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê ya Bakur, Partiya Demokrata Kurdistanê ya Rojhilat, Komeleya Zehmetkêşên Kurdistanê ya Rojhilat, Komeleya Rewşenbîrî ya Kurdî li Kopenhagenê, Sekreterê Partiya Gel a Sosyalîst a Danîmarkî, Helîme Oguz Parlamentera Danîmarkî. Her di vê şahiyê de bi dehan malbatên Kurd ên li Denîmark niştecih beşdar bûne. Piştî peyvên bixêrhatinê û pêrûzbahiyê, 18 xwendekarên serkeftî hatin xelatkirin. Her xwendekarek bi nameyeke rêzlênanê, pirtûk û gulekê hate xelatkirin. Di vê çalakiyê de hejmarek ji hunermendên Kurd şahî û stran pêşkêş kirin. Ji wan Cîger Reş, Mehmûd Berzencî û hunermend Yûsêf. Her wiha bi govend û dîlanê beşdarên vê çalakiyê şadbûna xwe derbirîn. Duh Konferansa Însiyatîva Navnetewî ji bo Efrînê di bin dirûşma Bi hev re ji bo Efrînê li bajarê Bonê yê Elmanyayê hat damezrandin. Ev înîsiyatîv ji bo balê bikişîne ser binpêkirinên Tirkiyê di derbarê xelkê Efrînê de û da ku sazî û rêxistinên mirovî yên navdewletî bi wan binpêkirinan agahdar bike hat lidarxistin. Hejmarek kes ji xelkê Efrînê yên li Elmanyayê bi cih dibin vê konferansê li dar xistin. Komîteyek ji bo birêvebirina konferansê hate sazkirin. Da ku komîteyeke mirovî û yeke din ji bo arşîv û belgekirinê damezrînin. Wê komîteyên belgekirin û arşîvên wan binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin bi belge radestî komîteyên dîplomatîk kirin da ku ew jî wan bigihînin saziyên navdewletî. Her wiha li gor biryarên konferansê wê komîteyên taybet bi çand û hunera Efrînê jî werin damezrandin. Ji sala 2018 de piştî ku bajarê Efrînê û gundewarê wê ji aliyê dewleta Tirkiye û grûpên çekdar ên bi ser wê ve hatiye kontrolkirin, xelkên wê herêmê rastî hemû curên êşkenceyan tên. Her wiha siyaseta guhertina demografî berdewam e. Kurdistanî bin, Sûrî bin, Duwelî bin, Ewropî bin piştgirî bidine me û karê me ev kar karek ji bo Efrînê û ji bo kesayetê û xudaniyê em hêvîne li Efrînê bikin rûa pêş. Saeta we giya xweş. Duh li Efxanistanê bajarê Celolabadê di demekê de ku endamên civatên herêmî ji ber metirsiyên ji Talîbanê hewl didan ji Efxanistanê herin Hindistanê, dikan û perestgehên Sîx û Hindûsên Efxanî hatin girtin. Alîkarê xwediyê dikanê Gurmiye Singh Şêrzeman got, Gava ku Talîban roja Yekşema borî gihîşte bajêr, em tirsiyon. Me digot qey şer wê dest pê bike. Sîx û Hindûs çûn, lê ez dizanim ew bi ku de çûn. Li gorî raporên herêmî Talîbanê roja Şemiyê nehîşt ku herî kêm 72 Sîx û Hindûsiyên Efxanî di nav wan de du parlamenterên kêmneteweyan li balafirxaneya Kabûlê li balafirê siwar bibin. Zêdetirî 300 Sîx û Hindûsiyên ku rê li wan hatiye girtin, bang li civaka navneteweyî dikin ku alîkariya wan bike. Raporên rojnamevanî pişterast dike ku Talîban xwendina hevbeş li bajarê Herat qedexe dike. Di çarçoveyeke din de bi sedan kes di nav de malbatên bi zarokên biçûk li derveyî balyozxaneya Pakistanê li Kabûlê kom bûn, bi hêviya vîzeyekê ji bo derketina ji welêt werbigirin. Êrîşa herî dawî ya Talîbanê piştî ragihandina Amerîka û welatên din ên NATOyê di meha Nîsanê de ku ew ê hêzên xwe ji wî welatî bikişînin û bi revîna Serokdewletê berê Eşref Xanî ji Efxanistanê şer çêbû. Hêjayî gotinê ku Amerîka û çend welatên din berî ku Talîban welêt bixe bin destên xwe, xebatkarên balyozxaneyên xwe ji Kabûlê derxistin. Ji aliyekî din de Çîn, Hindistan, Pakistan, Rûsya û Dewletên Yekbûyî di nav hêzên din ên cîhanî de ji bo bidawîkirina pevçûnê li Efxanistanê zext dikirin. Duh roja Yekşemê bi sedan Efxanî li derveyî welêt li dijî tevgera Talîbanê ya li hefteya borî welatê wan desteser kiribû derketin. Li Pakistanê, çalakvanên tevgera parastina Peştûnê li Karaçî xwepêşandeneke şermezarkirinê li dijî Talîban li dar xistin. Rehman Babar rêberekî herêmî yê tevgerê got. Wan tevahiya rejîmê bi çekan revandin. û ev yek nayê qebûlkirin. Tevgera Parastina Peştûnê ji sala 2018 de ji bo mafên sivîl yên nêzîkî 35 milyon peştûnî li Pakistanê şer dike. Li Amerîkayê bi dehan kes dijî Talîban li Washingtonê li pêş Koşka Spî xwepêşandan kirin. Meryem Kazimî, rêvebera xwepêşandanê û endama civata Efxanî got, Krîzeke însanî ya girseyî heye. Ji me re tiştek hate gotin û rastiya li ser erdê pir cuda ye. Wan derew li me kirin. Xwepêşanderan hewldanên derketina hikûmeta Amerîkî şermezar kirin. Kazimî berdewam kir û got, Divê em ji yên ku li wir mane bibihîsin. Em hevalbendên we bûn. Em mil bi mil bi we re sekinîn. We pişta xwe da me. Rewşê serrast bikin. Li Fransayê bi sedan xwenîşander li Qada Komarê ya li Parîsê kom bûn û piştgirî dan gelê Efxanî. Yek ji daxwazên wan vegera hemwelatiyên Efxanî ji bo Fransayê û çêkirina korîdora mirovî bû. Li Almanyayê bi sedan kes li ber barana bihêz li derveyî baregeha Rewêşkariya Almanyayê li Berlînê xwepêşandan li dar xistin û banga derxistina bi lez a Efxaniyan ji bo Almanyayê yên di metirsiyê de ne kirin. Hevbendiya rêxistinên alîkariyê di nav wan de Sêbrok, Pira Azul û Encûmena Penoberan a Berlînê banga xwepêşandanê bi dirûşma Efxanistan berpirsiyariya xwe bike, ji niha dest pê bike, kir. Çalakvan di xwepêşandanê de axivîn û daxwaz kirin ku çalakvanên mafên mirovan, çalakvanên mafên jinan, zanyar û yên din bo Almanyayê werin veguhestin û di rêya ezmanî ya bilez û hêsankirî re werin derxistin. Hin xwepêşanderan di kolanên bajêr re di bin baranê de dimeşiyan. Bo parastina xwe ji baranê sîwan hilgirtibûn. Wan daxwaza yekbûna malbatê ango le mişemil kirin. Polîsên Berlînê nêzîkî yek bihnûk hefsib beşdar jimartin. Li dawiya hefteya borî li çend bajarên din ên Almanyayê di nav de Hamburg, Hannover û Kiel jî xwepêşandan hatin lidarxistin.